Ev dem hemû demê xweş bin guhdarê jin û jiyanê bernameyê me ê gunda li vê hefteyê li gundê Girqehfik e. Guhdarê me Bîromet em îro li gundê Girqehfik in. Em ê dîrokeke nû, adatne nû, teqalîdne nû di vî gundî de nas bikin gelo ev gund çawa ye. Li gorî ku ehlê vî gundî dibêjin divê navê vî gundî xistine Girqehfik hingî berê qehfik di vî gundî de hebûn. Em ê niha xweştir dîroka vî gundî nas bikin bi dayikê me re ê li vî gundî. Guhdarê jin û jiyanê em ê niha herine bi sê dayikê gundê Girqehfik re û ji me re behsa dîroka gundê xwe bikin û behsa jiyana xwe bikin û ji me re behsa bi şekil am gundê xwe bikin. Destpêkê de em ê wan nas bikin bê wedayê wan çi ye çawa ne dûvre em ê hino hino behsa gundê wan bikin. Çaxê we bi xêr yadî. Xêr û sed carî silamet ser ser serê min ser çavê min saxî û silametiya rihê te Xwedê îşala we bisitrênê xêr hatina qenata star dikin û ser ser û ser çava hatîn û hazirê rûniştî û gelek xêr hatîn. Saxbê Robî Adî tu dikarî xwe ji guhdarê me re bidê naskirin? Wela navê min jî Semîra ye ez pîreka Mehmûdê Birahîm im û li gel qehfik cih im û ev 40 sal tê heye ez hatîm vê dê keçam. Ser çavat hat Yadî û tu jî Yadî dikarî xwe ji guhdarê me re bidê naskirin? Navê min Nofa ye. Nofa Emer. Û tu Yadî? Navê min Bed'a ye. Ser çavat hat Yadî. Belê Yadî ev gundê we ji kengî ve hatiye avakirin? Yadê gundê me ev 70 sal tê heye ku hatiye 60 80 sal heye ku ava bûyî. Em hatina hemû Xwedê Îbrahîm bû. Misto bû. Em hemû kuramê hev in û em ji me yê malekê bûn. Em tev de hatine me li vê derkê me Xwedê hemû qehfik bûn, hemû qirş û qal bûn, hemû Yanî ji ber vê yekê navê xistine gir qehfik. Hingî qehfik tê de hebûn. Erê erê hingî qehfik tê de hebûn. Ew qehfik hemû didane alîkê heta erd çîk dibû di kolan. Kerpêç dibirîn, ji xwe re kaxanî çêkirin û her hefte heşt mal bûn. Hemû birayê hev in, kuramê hev in û yê hev dû bûn. Ma kî vî gundî ava kiriye? Ya dibêjim me te em tev de em hatina em hemû. Erê yanî navê axayê we bêje min. Axayê we ku gund ava kiriye. Axayê me ewilê wê Birahîm bû, Birahîmê Mihemed. Pişt erê Misto bû. Ez ji te re bêjim erê me mala Erso navê ez çi ne welleh navê ew nayê bîra min. Erê ya dê zû de ne. A a. Bi Xwedê ew bû, bi Xwedê Silwê Hesen bû, bi Xwedê. Yanî dema wextê hatin vî gundê we ava kirin ev gundê we ez bêjim erdekî vala bû ne Vala bû, ti tişt tê de nebû. Ne dibêjim heta ji zêdeyê qehfka û xwe qirşika pê ve nebû. Û niha çend mal tê de hene yanî? Xwedê ya dê çend mal tê de hene dora 55 mal heye. Ê ewa melûma zarokê we çêbûn û yê cida bûn. Xwedê berê dema em hatîn hina heciyê diştexilê dema em hatîn dora 20 malekî tê hebû tê hebû tê nebû hemû serî vî girkî de bûn. Xwedê hemû pismamê hevin kuramê hevin çend malê dî jî li vir hene. Yani du sê mal û merkî ne maleka basiqlî jî li vir in ew jî camê re em hemû weke xwe û birayê hevin. Hemû weke hev. Û gundî em tev de gundiyê hevin û ev gund bi hev re ava kirin û xêrê hev de ne şerê hev de ne her tiştî bi hev re ne. Ma yadê çi eşîre di vî gundê we de hene? Xwedê eşîr niha min gote te sê çar mal û merkî ne keçem. Erê. Û malek basiqlî ne û evê dî abasî ne. Evê dî abasî ne û em tev de xwe û birayê hev in. Û merkiya ew her sê malê hev. Ew û merkî ne. Lê em em weke birayê hev in. Em zû de hatine nav me em weke birayê hev lê hatine em kes. Belê. Erê wala. Ev çend sal e weqê hûn di vî gundî de ne? Hûn bûkê vî gundî ne yan keçê vî gundî ne? Na Xwedê em bûkê vî gundî ne. Ez xwe ez ez mal ji malbata ez ji Qereçoxê ez ji malbatekî bes xwe ez hatime vê derê ji Qereçox hatime vê derê ez koçer im. Erê zimanê te xuya ye. Ez koçer im û Xwedê ev 40 sal tê heye 40 nebêjî 37 38 wilo tê heye. Erê Xwedê Xwedê şinga em hatî ve jî camêr em hev re ne serdançîkek bê em hev re ne şerek bê bi hev re ne. Yanî ez bêjim wek adat û teqalîdê vî gundê we çawa ne? Xwedê adat û teqalîdê gundê me bes xeberê yek emeliyat kê em çine serdanê wa yek bes xeberê ji herê welatekî werê em çine serdanê wa nexweş kevê em ser çine serdanê wa em hev re ne eydek bê em çine eydê hev em yanî adat û teqalîdê me kurda ev in. Ez bêjim wek niha dawetek di gundê we de çêbê ew daweta we çawa ye bi çi rengî ye? Ê Xwedê daweta me çê em ê. Yani hûn mewlûda çê dikin yan hûn daweta çê dikin? Xwedê em me dawet çê dikirin em wa dibine nadiya û em gudiya hemûka diezimênin û em ehlê xwe ji derve jî diezimênin û em dikirine lîle lîlo dawet û stiran û lawik û her tişt. Stiranê û lawikê we çawa ne? Xwedê stiran û lawikê me em bêjin me wanî wanî way rêzano wanî wanî me li derê malê danî way 300 pîroz belî canî. Hela kî mehalû ne. Çiqa dengê te xweş e. Erê te baş ez ê niha Dikarî ji me re stranekê bêjî. Erê de ka bêna fara ez ê wa biştexile. Bere bere bêna xwe fara ka. Erê. Nefesa xwe bibe ya. A kaptek av bidine min. Erê. Xwedê em lawika dibêjin em strana dibêjin her tiştî em dibêjin em dawetê xwe xweş dikin. Ewa ha ewa guzîk jî zanî. Dayika û stranê wan kî xweş. Ê Xwedê lawikê dayika hene ma yê zanê zanî ê feqîrê nizan bêjî ew nekê mayî. Hene ji bîr kirine edî. Wellahî ji bîr kirine. Erê te ji bîr kiriye. Xwedê ji bîra çûye qeza pêşê nemaya. Nexweya Em ê lawike em lawikê stranê daweta ji we re nabêjin. Em ê yekî ser yekîtiya Kurda bêjin. Ne baştir e? Tu çi bêjî bêje. Ne baş. Xwedê Xwedê ez dikarim bêjim qirika min tê girtinî. Yani qirik çê ne. Dinya ji germ e dî. Na na Xwedê qirik 3-4 sala xira bû. Nexwe temam bû carê le digot. Got ez rojava me Dengê Kurda me Birakê piçûkê li ser dila me. Ez rojava me Dengê Kurda me Birakê piçûkê li ser dila me. Kurdo bibin yek pişta we nîne em bê xwedî ne em bê xwedî ne. Kurdo bibin yek pişta we nîne em bê xwedî ne em bê xwedî ne. Dijminê we ne yek ev hezaran e li ser xwîna we tevda dibin yek hûn jî bibin yek li himber dijmin destê hev bigirin şerê hev nekin destê hev bigirin şerê hev nekin. Keyfa dijmina li me şanekî. Keçem Quran qirk. Vê stranê di ser wedayê min hat bêjî ne yadê. Walla 6-7 sala min gotî. Ez bêjim yadê tu va lawka ji xwe re dideynî yan tu ji hineka elmî ye tu ji dayikê xwe ne elmî. Ez ji xwe re dideynim. Tu ji xwe re dideynî. Ez ji ber xwe dibêjim. Gelekî xweş in rastî. Gelekî xweş hene vê tu carekî tenê werê û dinya xweş bê û ez tenê bim. Qirik taze bê heta ez bêjim. Wa. Ê ji dûr hatime yadê. Erê ez em tişk wadê. Ji namê de bila wallah ez ê bêjim. Lê wallah qirka me hava Sûriya zan qirka me çêneke wallah ji war helber va hêta dikime ez ji war re dibêjim. Ez dibêjim. Ê cama ez ê çikim keça min Xwedê ma hema wextê gotinê me jî yanî tiştek çêbê feydekî çêbê baş e yanî. Lê vê cama ez bawer nakim çêbê. Çê dibin Kurd guhê xwe nadin me. Yadê ew jî her tişt û bawerî ye. Erê bawerî yanî te niha ez dibêjim wextê ev lawik min got feydekî bidê Kurd bibin yek destê hevdu bigirin û dijmin bavêjin li himber dijmin deng û rengek bin ev xweş e lê ema ne xweş e wilo. Belê yadê. Erê keça min ezîz wallah. Qe yadê niha tişt ku tê te xwe li xwe xweşik kiriye. Xwedê bi xwe xweşik em hûnê hûnê musawirên ji be. Em ê tesawirên min tesawirên. Yadê de bila keça min. Tê yadê ka tu jî dikarî ji me re biçekî behsa adat û teqalîdê gund bikî, jiyana we di gund de çawa derbas dibe? Ji sala ku 70 80 sal ava bû. Xwedê ez tê de bûm. Lê ne keza me ne hatê bînê ez bûm weke çikil min hatiya ez îdî fêm Bêje te çi şixul dikir jiyana xwe de nihacî nofa berê te çi şixul divê jiyana xwe de dikir? Wela me tapik çê dikirîn, wela me qirşik danîn, wela me erd dimalişt me heta me bi kerpêç dibirîn, me heta me xanîkê xwe çê dikirin û me ne Em birek bûn, mîdî ne yek û du û sê bûn. Erê. Erê wallah. Xwedê me dikir. Yanî ez bêjim te di jiyana xwe de gelekî te'b dîtiye. Erê wallah te'b dîtiye. Ana ji vê te'bê tu dibînê çi ji me hat. Kezeb wallah. Belê tiştekî bê te'b nîye. Erê Xwedê. Niha de weke niha ez bêjim jiyana we ya berê xweş e yan ya niha? Wallah jiyana berê Zehmet bû, te'b bû, rezîlî bû, çîkî bû. Dî wallah niha. Yanî ti jiyan hatike yan ya berê? Wallah em ya berê em niha çêtir ji ya berê çêtir me'dê me tê me û çi me hetê bere dawa me ber pişta me de bû. Me rîx çêdikirin, me tepik çêdikirin, me ji xwe re me êrîş bê heta me. Me xwe xweyî dikir. Gelekî zehmet bû berê ne? Çarpazê me hebûn heta êvara pê vebûn me heta me dikira mas û me dikira meniya xeberê rûn û me heta me dixwar û me çik dikir me debara xwe û zarokê xwe pê dikir. Û tî adî tu jiyana berê difedilênî seriya niha yan yan hat difedilênî seriya berê? Keça min niha çi qasî xweşî hatiye hew qasî kul û derd zêde bûne. Hewqa nexweşî ma hewqasî em berê navî deh sala dûrî va de yek nedimir. Niha rojane xortê Kurda rojna deha veşartin rojna 20 gelek çê bû bi şeklekî wilo keçika min. Ez bêjim heta yek nema gelkî hiznê dikişênê. Ew erê wela ew kul û derdê niha berê tune bû xel çawa bû berê berê alem zarokê xwe xweyî dikirin digot em mala vî bikin em balgeha çêkin zêde çêkin têra zarokê me bikin em xanîkî vî erdî bigirin em xanîkî ji kurkê xwe re tê de ava bikin yanî ev kul û derdê heyê niha vî wextî de Yanî nebûn berî. Bes niha yanî kul û derd zêde ne, çiqa xweşî çêbe, xesalê tometîk çêbûne, bes xeberê ev înternetê ha çêbûne. Yanî alem dinya çiqasî fereh û mezin e bawka tarê bêjingê lê hatiye keça min. Çûk bû kî kî erdî bê miho dengê wî dikê. Zarokê miho li kî dê bin miho dengê wa dikê. Bes xeberê xweyî kî miho li kî dê bê miho dengê wa dikê lê bi xwedê jiyan nexweş e. Em dibêjin xweska berê wekî zarok wilo piçûk li dora me û me em ji xwe re dişixulîn giya bû, pembû bûn, ez ji te re bêjim solih bû, her tiştê dinya me bi şev. Şixulê malê paqij dikir û em bi roj derketine şixulê çolê keça. Ê vêca kanî jiyana berê rastî çiqa tehm hebû xweşiya wê jî hebû. Em ti carî ser va tişt ne diqeherîn. Dîtina zarokê xwe û keyfa berê ez bêjim me teba xwe jî jî bîr. Erê me teba xwe jî bîr kir zarokê me niha ne li dora me ne. Kurkê min çû sefê nehê bû kezeb. Min ji ber xwendinê min rê kire wa dera. Min rabû gotî dem got dayikê dînê lezkê bilezîne way. Tu wê rêka dêrka hemko girkê legê bikudîne way. Tu wê here qelem û deftera ji delalê dilê xwe re bîne way. Hevalê delalê te çûne mektebê qena delalê te jî li paş nemîne. Yanî kurkê te sefên hebû te wî şiyande ku dê? Xwedê min şiyande Almanya. Ji bo xwendina xwe. Erê wallah. Gelekî jêhatî bû. Wallah jêhatî bû. Xwedê heta tu bêjî jî hatî wê heta niha li wê dê bê îqame ye û talî xwendin jî nekir û li wa da perîşan e. Wallah. Nabê zê vegerim. Belê wallah rot bêjî ya dê zê me malî. Ez dibêjim kurê min kengî tatî ser ser û ser çav. Niha dê wekî dî ev gundê we wilo bi çi tê naskirin? Xwedê keça me ma Yani ez bêjim gundin hene meselen dibêjê bi kanî xwe têne naskirin bi asarê xwe têne naskirin. Yani bêjî ev gundê we bi çi tê naskirin? Xwe re digerihan. Kaçan. Melûma geh li li Elwan kê bûn, geh li di Kehnî Ker kê bû. Li wa dera tedî malê wa tev de li wa dera bûn. Ew jî zilam bûn pev diketin û yê hevdû bûn ji xwe re digerihan heta ev weka weka girikî bû. Heta ji xwe re dîtin û dî û dî û dî heta paqij kirin û çî kirin û xanî tê de çê kirin. Yanî ya dê ez dibêjim tiştekî eserî di gundê we de nîne. Xwedê lawo dibêje eserat hene me bi xwe tiştek nedîtiye. Niha gir di gundê we de heye? Ema gir cihê mala me ye. Ev mala em ha ev der e ha ev der nîne. Ha va mala me li vir e û ev mala ev jî me ne em tev de yanî yê hevdû ne. Quramê hevdû ne ha ava ava ev girkê tê naskirin ev hanê bilindaya wî ev girik e. Hev cihê mala me a. Xwedê dibê qehwe Yani nabêjin carna belkî di wî girî de tiştin hebin. Xwedê lawo dibêjin belkî dibêjin mixetetê deyne dibêjin ev der yanî memnû e kolan yanî ber belediya bikevê memnû e. Ê mêzê yanî xuyayî ye. A ev der memnû e ber belediyê bikevê yanî girik e ev der asaretin lazim kes destê xwe nediyê de. Gotine mana heta heval jî hatin gotin yê nîzamê jî ev der xetetandin sewirandin te. Û ev qehfê ku hûn behsê dikin gelo ser vî girê heye yan na? Wallah tanûr Xwedê me xanî ev der me paqij kirin keça min. Me paqij kir beldozê me got me hewşa xwe paqij kirin. Ha ber vê diye. Ha jina me Fadîla dizanî. Me got me paqij kirin. Xwedê min tanûrek dît. Tanûrek di wê dê de bû tanûr hevqasî bilind bû. Yanî xanî li ser bû me xanî cihê xînî me paqij kir. Tanûr li ser gînê wê. Yanî te digot te nûka kirine tê de te agir berdayê de. Subhanallah ew xaniyê mezin ser wî bê ser wê tanûrê xwelî neketibû ser. Ya dê mana tu ev tişt xuyayî ye eno berî we hinek tê de ne. Ya dê belkî belkî ka çend qirn di vir de emrê Xwedê kirine û bîra gund bîra hê ser dewrê kafira hê ew kevirê mezinê girin ew kevirê girê mezinên delav li ser bû ha bîrê li vê de bîreka mezin bû ava wê te digot qeşa ye. Ez jî gihame wê bîrê û bîr mezin e kevira lê kirine gund eserî ye gund yanî gund belkî çend bavik tê de Fena bûne. Erê bes tu dî mane. Û heta wek niha ew bîr tê de heye? Ha bîr tê de heye xitima ne keça min. Xwedê zibar kane dît. A bîr heye. Çima xitima? Wala xitima ne. Hewal vê wala avayê te got qeşa ye. Xelkê fitarê Remezanê çû tanî digot bana berader nebûn yadê. Ez jî hatime vê dihê kehreb nebûn. Ez jî hatime vê dihê kehreb nebûn xelkê çû êvarî beriya fitarê avayê tanî hingo hingî cemidiye dibe xwar. Ha vêca xitimane hava hava li pişt vê diye. Ha keçkeka vê jî tê de xeniqî. Keçka vê kete tê de bêbermîl bû ez nehingê nehatibûm. Ez nehatim waş min re gotiye. Keçka wê devêca mane dorê bi deva hevalê dî jî keça min Ezîz wa re jî biştexile wa re jî. biştexil nêdî. Ya dî çima tu naştexilî? Kes çi bêjim. Dî jî behsa xwe vê gundî ke ev gund bi te re çawa bû. Keçka gund ew keçka Keçka gundî. Weke gotî gund ha em hemû yê hevdû bûn û em weke gotî em tev de kuram û pismamê hevên û em yê hevdû ne û Xwedê Ê min ez bêjim itfaqa we heye. Itfaqa me heye, itfaqa me heye û em tev de yê hevdû ne, kuram û pismamê hevin û wa tev de gund ava kir, şeş heft mal bûn ava kirin û tev de em bûne yê hevdû, kuram û pismamê hevin, ti kesê xerîb ne me de nîne. Em ê îsal çend sal e sê çar malê û merka di nav me de ne û maleke bes kiriye ne xwe hemû em yê hevdû ne û Xwedê em kuram û pismamê hevin û em di xêra hev de ne û em di şerê hev de ne û Em yê hevdû na û Xwedê ev dibêjine gir qehfik ew jî ji wilo weke gotî girik bû qehfik wilo çîk bûn aha navê wî wilo derket. Erê yadê ji me re behsê kir yadê. Gir qehfik. Weke niha dê ez bêjim medrese û belediyat û mecalis gundê we de hene yan na? Belê keça mola beledî lê ketiye karê hatine hê hem timam nekirine. Yanî hê timam nekirine. Beledî hê lê hatiye. Bes weke niha çima şer'ê we ne zift kirîne? Ê wellahî beledî çê nekirine xasê wek îhtîmamê nadine vê diyê rastî. Ma belediya we tabi'ê ku dê? Xwe ne wella carê li Digûrka bû. Vêca niha bûye Mistefayê xwe dem bi dawet nizan ku dê. Ez xwe nizanim. Komîna gund ha pîre Abdulezîz pîre wensa pîreka wî ew serokê komîna gund e û bûka vê ew jî hevseroka ew jî Erê Xwedê Xwedê mirê karin ji me re. Rastî mewqeyê gundê we gelekî xweş e. Yani ser şarê ye. Cadê Cadê bes mişkilayê me kine zift kiriye. Wala cadê me me beqayê kiribûn. Na vê ca wextê hatin bîrê xetê avê kolan. Xwedê tevlî hebûn keça. Hemû tevlî hebûne û vê ca vê mena wallah mirê karin ji me re zift kin û xweş kin û. Bela dê em destê me ji axaftinê we jî nabê em ê gine dawiya bernameyê xwe bes berî ku em dawî kin em dixwazin stranekê. Ji me re bêjî. Ma ne qirkan min çênake ji te stranê. Dê avê bixwe û bistrîne. Quran ha ez avê dive jî çênake ma kazê xwe lê barê xwe qirkan xwe. Nezanê bêjî. Eyşê nawla ma kazê xwe strana strana zanine ku nizanim. Ne keçê ber hêta hewal min hot dê. Oh. Hînik dibê. Erê dinya ji germ e. Dinya germ e qirka. Xwedê tu bixwe zanî ez ne ji ev sê çar sal jî qirkan têşî. Qirkan min ketiye hev nexwe min cayê gelek min digot. Erê Xwedê. Erê hûn dixwazin tişkî dî bêjin? Saxî û silametiya rihê te hûn ser ser û çava hatîn û ser çavê me hatîn û em spasiya qenata we dikin. Na wallah hûn ber me de teebîne hûn ji dûr hatine em gelekî we spas dikin ser her du çavê me hûn hatîn û tu dixwazî em ê lawkekî ji bêjim jî kazî hema kê xetimî jî. Ê wallah tu pê zanî hûn nexecîne yanî ez keçikim. Erê na tu nexecîne. Erê Xwedê ma ez ê çi bikim ya dê heyranê. Ewa de baş e keça min ya dê heyranê ka ez çi bêjim ser yepekê bêjim. Bêjim ser kî bêjim. Ez ê yeka hindik bêjim xortekî ji min xwestibû belkî dengê min bikî. Em çûne ezayê keça min. Li wê dê min rawû lawkek ser yepekê got, got xwedêkî xaltîkê ya digote min yadê got yadê illeh tu lawkekî ser asayîşê bêjê Ji bona ku ez jî tu min bavê jî tu ji ber xatirê min navê wî Araz bû xwedê min eş girkê legê ya û nas nakin keça min. Û belê ez ê niha vê ca min got hema ez ê ji bona xatirê wî sê çar xeber min ser asayîşê gotine ez ê bêjim. Herê keça min de ka piçekî bêne xwe para. Belkî îşallah dengê te bikê. Erê vê îşallah dengê min bikê. Min got rihê rihane hûn ronya çavane hûn rihê rihane hûn ronya çavane. Hûn asayîşa gelê Rojava ne. Hûn asayîşa gelê Rojava ne. Bêje birano werin, bêje xwehno werin. Tev bibin asayîş, tev bibin asayîş. Gelê xwe parêze ji wan destê qirêj. Gelê xwe parêze ji wan destê qirêj. Wa arazê delal ti car xema nexwe we. Wa arazê delal ti car xema nexwe. Me hemû dayikê te ne we em li pişta te ne. Me hemû dayikê te ne. Wan li pişta te ne. Gelek spas ji te. Wallah qirka min tê. Ser dengê te xweş ev lo qirkayê tê şî dengê xweş e qirkayê ne çi çawa bê. Wallah qirkayê. Eca ji min xwestibû Aras got ille ser min bêjê. Êca min got bila kurê min kazê tu kudê heta lawkekî cem xwe bi elfên min wez bêjê. İnşallah cara were ku ez werim gerek ez straneke ser min jî derxistibê. Ser te ê navê xweş min re bêje ka tu çi de. Sax be Robî yadî. Hûn dixwazin tişkî dî bêjin saeta we gelkî xweş distê min ji axaftinê we jî nabê. Ser sera ser her du çava hûn hatîn û ji wê dê heta vê dê em spasiya we û qenata we dikin û heçî yecestarê yê li banî û xwar û tev de em spasiya xwe ji wan re rê dikin. Keç ama min jî yecestarê ye di eşrîfê de ye ez gelek silava jê re rê dikim dengê wê zû ve min nekiriye îşallah dengê min bike û dengê xwe jî ji min re rê ke. Û li vir guhdarê me ezîz, guhdarê me delal, em kana dawiya bernameyê xwe heya xelekeke din her û bimênin nava xêr û xweşiyê de.